Birincê Kurdî li devera Akrê bi naziktirîn berhemê çandinê dihête nasîn. Wekî nav xelkî de ya berbelav wekî zarokekê sava ye. Lê ew kesê divêtin tam kete birincê Kurdî û birincê Kurdî bixwetin, divêtin bi pêyên pêxwas dûrî xwe çêketin û pişt re tovî pavêjîtin û pişt re nobedariyê lê biketin bo wê hindê çîçik tovê wî nexwin û pişt re bihête durîn û heta digihîte derasê û heta bîte berhemekê spî û kêr bi xwarinê dihêtin. Çend merhela wek destpêka wê em tên erdê wê heger cihê spîndara bît an cihê mêrik bît dê di xendekê li ser cûka wê bû dewrûberê wê dê çêkein piştî hingî dê cût kein dê kêlîn. Piştî kêlanê dîmayiya wê dê mal kêlê yanî dê cût kein û dê malik kein. Piştî malikkirinê dê marozê lê dein. Wextê maroza lê de ev kerke bû me hatine çêkirin dîv de em dihên avê ripsîn girniye ser dê ripsînîn. Dîv ripsandina dest dê dest dûrî xwe dixwe kein. Vêt êkê moka cûwa bîtin. Moka cûyê dê bet li dîv de êk dê va kerko de dê dîv kerko de em hindek dihên qetka navnîn. Wextê me qetik navna binê dûrê xwe dê rast kein. Heta digihîne serê dûrê xê. Wextê me serê dûrê xê dê avê xwe qet kein, dê qut bir kein. Wextê ku me qut bir kir, em dê avê wergirîne pişkek wadî. Tên bîra min şirîn peyvê te yê delal û nas. Dost çare bike dilê Ferat Dê were be tu yî sebr û tu yî xelat tu yî sebr û tu yî xelat sebrê. Bira merdi dihên xudan milkî wergirîn. Îca piştingî dê tertîp kirin ku me tertîp kirine jî ne dûrî xe ne sibahî. Mesela jî siba dûrî xe ne ev şeve dê cimatê teblîx kin werine horî me îca kar dibîne çend nefer rojekê du roja dê pê ve bîn heta xilas dikeyn û pîşkî çînîn em ewil pîşkî dê keyn avê de mal dê şîn keyn piştingî dê înî êre tov keyn. Nexwe eger yekser pavî jî zehmet e şîn bît. Şîn bît bes jî bi zehmet e. Eger tu mal şîn key çêtir e. Mesela ev sala me kir dê hevey rakeyne ve bû sala bêtin. Hindekê can dê bi xwe lê girîn ew ê bidî dilê me. Dê we lê girîn û dê cêwaz kin derraso çita nakin. Dê bi desta we çêkin bû sala bêtin dê wiha vê nevê. Birinca vê zeviyê xirên de tanekek tanekek û kîloyek hin de biçinê. Di çendî berhem înî teqrîben? Teqrîben dê nizîkê çar teqara dê berhem înîtin. Çara çar û çiteka. Birincî çi a birincî ku hûn çînê çi nava birinc hûn çînê çi nava birinc vêre dibîtê? Bes tehalif dibîtê vêre. Tehalifê qut. Şaşmayî û keznedîtî û çi çitê dî nayê bes tehalifê qut ew ê bi rêjne ye.